Niha ji zebere xwe dime cem çalakvan Ehmed Kobanê ku bi min re kek Ehmed dembaş eger te bêhtir ronahiyê bixê ser pêşveçûnên duh yê agir ku li bajarê Kobanê bi kî derê ket ji ber çawa agir pê ket û çawa hate kontrolkirin. Kek Ehmed eger te dengê min dibihîzê. Tamam tamam spas. Silav û rêz ji we re û temaşevanê Arab TV re. Gelek spas. Destpêkê destpêkê destpêka çinandina cotiyan em ê zefeyên genim û cihê bi sedan şimbilên zefeyan û darên zeytûnê û fistiqa hat şewitandin. Ji ber va şewitandina gelek sedem hebûn. Sedemên yekê piranî patosên ên Kobanê em bên hesadî ên Kobanê derketin derveyî Kobanê çîn berê xwe dan Reqê û Cezîre ji ber vê yekê kêmayî çêbû. A di diyan kêmayiya tedbîrên bê ê şaredariyê ser PYD'ê de ku ku tirimbêlên arkujê gelekî kêm in. Li Kobanê tevahî 8 tirimbêlên arkujê hene Kobanê û derdora Kobanê. Kobanê mesafakî pirî mezin e yanî. Ji ber vê yekê ku tirimbêlên arkujê gelekî kêm in. A sisiya kêmaniya mazotê em bê sûtemeniyê ku xwediyê patosên nikaribî peyda bikin û astengî çêdibe. Jimara giştî ya zefeyên şewitî li Kobanî û gundewarên wê bi vî şiklî ye. Şikl ê yekê li rojhilatî Kobanî 250 şimbilên genim û cihê şewitî li gundê Bexdikê û Gultepe sedema wê ku patosekî agir ji patosekî çewk bû pê ketibû. Ji vê ber vê yekê 200 darên zeytûnê teqrîben û alafên çandiniyê hatibûn şewitandin. A li başûrê Kobanê nêzî 275 şimbilên zefeyên şewitî li gundên Êtwêranê, Omerekê, Boxazê û em bên nahiya Sirînê. Baş e kak Ehmed dixwazim tu bi min re bi min re gotûbêjiyê bikin te zanyariya bide min zê berê xwe dime cem kak Ismaîl Mustafa jî ew jî deh bibûre endamê encûmena xwecihî ye ENKSê li Kobanê ku niha bi min re kak Ismaîl dembaş eger zanyarî nû li cem te jî hebin derbarê agirê deh ku çêbûyî Li kî dê hate şewitandin? Eger ez ne şaş bim, zeviyên te jî yek ji wan zeviya bû ku hate şewitandin. Ez yek ji partiya me ji partiyên endamê Meclîs li Wetenî li Kurdî ne. Bes ez ne ne ji endamê meclîsê me û zadê hatî şewitandin teba ne ê min bû lê zadê ku hatî şewitandin gişkî weke zadê me bûn. Li gundê Kûfî berî çend rojan dora 1500 hêktar şewitî. Belê. Û di pê wexteke dûr re jî îtfaî hatin teban dereng hatin. Û heneka jî min wekî heneka bihîst got îtfaî hatine heta av ji wê re tune bûn. Ez nizanim vaya rast e rew e ez nizanim. Baş e kak Ismaîl çawa agir hate tefandin? Nêzîkî Dûdî Cereb Husên li gundê Zor Mixarê û Beyadî û Ziyaretê û Çarixnê li wê derê jî teqrîben dora gelek zad şewitî û bi teqrîbe hewalê dora 1000 darî fistiqê jî şewitî û 1000 darî fistiqê jî teban ew Ji cemaatê me ê ku em dibêjin îdara zatiyê wana manî di nêv darê xelkê de çandibûn. Ew jî nika wextê ku nêv dara de manî hatin bombe hatine çandin, xelk nikane nêv zeviyê xwe bajo cot bike. Ew jî pûştê de hebû, ew jî dar bi wê sebemê şewitîn. Teban şewita şewata xwe ne diyar bû, nizanbû kê şewitandine ji Kurda hatiye. Ev bes em texmîn dikin ji hêlê va çeteyên îrhabî, terorist ê Cereblûsê û va dibê ê ji wan dibêjin me yosema Cêş el Wetenî ew Cêş el Hur ji cem wan de şewitî û çend roja berê jî dîsa duh li gundê Bexdîkê û li gund li wê derê jî çend gundan dîsanî teqrîben 45 şimbilekî avî hate şewitandin û pir e yanî. Baş e, Û ez dibêjim eger jî îtfaiyê li Kobanê çawa ey. ew îtfaiyê kak Îsmaîl, çawa agir tê şewitandin? Eger tenha behs kir te got ku îtfaî hatibû av tê de tune bû, ava xwe pir nekiribû. Çawa agir hate tefandin, vemirandin? Min bi xwe nedît ha, ez nebêjim bes hineka ji min re got heta ku were jî sê îtfaî bi xwedê tiştekî nakin yanî mesahê vê ketî yanî ez kanim bibêjim 500 mîtro dirêjî û werga çû yanî ma kes pê sê îtfaî çi bikine? Tiştekî nakin ne ne kafî ne nikanin vemirînin yanî nêvemirandin. Baş e kak Smaîl bi min re bi min ez dubare vegerime cem te. Kak Ehmed ez ê careke di berê xwe bime cem te. Eger te zanyarî xwe de berdewam bê kî de agir kî dere Kobanê bêhtir girt û girte çi eger sedemên sereke te dane xuyakirin ku bawayekî giştî lê duh agir ji ber çi pê ket ku duh agirekî berfereh bi zeviyan ketibû. Yekê ew ew bû ê bi rojhilatî rojavayî Kobanê sedem ku artêşa Tirk û em bêjin di Cerablosê de û çeteyên tabe ê em bê ser bi Tirkiyeyê de ku di Cerablosê de cihê xwe digirin û wana em bêjin fişekên hanên ar vê dixin wan fişekana Vêtibûn. Ji ber vê yekê ku ar boyê derê ketibû ê xirab eto û çariqlê û mişko û qirra pê ketibûn. Îro jî li qirran meselen qirran patosekê ar avêtibû û ku qirran û qereqoyê gundê xerbî Kobanê em bên rojavayê Kobanê ketibû. Bi sedan mesel li wê derê şimbil şewitîbû ê zefeyan û hezaran darên zeytûnê û fistiqan şewitîbû. Bi giştî yanî em bêjin Rojavayê Kobanê dorê 250 heta 300 şimbilên zefeyan şewitî. Bi tevahî li Kobanê û derdora wê nêzî 1000 şimbilî yanî bîtirî 1000 şimbilî zefeyên genim û ceh şewitîn û darên û daran şewitî. Nêzî 7500 dar darên zeytûnê jî şewitî û fistiq jî nêv de hebûn û darê em bêjin ê muşekel yanî em bêjin kêmayî û rêveberiya rêveberiya PYD qet dikir ku 500,000 ton genim ji ku li Kurdistana Sûriyê bi giştî bigire li 22 ambarên genim ku xezin bike di 27 hîva pêncan de dest pê kir ku li Kobanê du ambaran bigire li gundê Rovî jî ew jî digire û li gundê Çelebiyê ku du ambar hene lê digire. Ew wê taqeta we herekî 12,000 ton digirin. Lê nerazîbûnek cem cotyara hebû, em bî cotkaran, em bî xwedî zadan hebû ku sara genim gelekî hindik e ku 300 lê eqele şî lazim e 300 lêreyê Sûrî be ku milet kanibe xesara xwe bigire û ku faydakê bibîne ji berî mûsim jî pir ne baş e. Ji ber vê yekê jî dixwaz daxwaz dikin ku sêsidî jortatir be ew tehwîlê dolara bibe ku ji ber ku nerxê dolêr ji hember lêra Sûrî pir rabîye. Lêra Sûrî em bên her het dadikeve yanî dadikeve hember lê dolarê Amerîkî. Kak Ehmed gelek spas. Ez ê birê xwe dime cem birêz Ismaîl Mistefa jî. Kak Ismaîl Ez dixwazim tu bêje tu ji min re bidê xuyakirin cotkarên Kobanê ku zeviyê wa şewitî daxwazên wa çi bûn, gotina wa çi bû, daxwaza çi dikirin piştî ku zeviyê wa hatine şewitandin ku ev saleke li hêviyê bûn çaverê dikirin ku sûdekê û qazancekê jê bikin. Walla birayê min ma ke cotkar çi bixwazin cotkar yanî hema ew ev bû salek xwe li bendê va zeviyan bûn ew jî şewitî û ê ma heta ê ku palê bike jî yanî hîro temenê genim li li axir belaş e yanî ku niha em bibêjin hema wek salê çûnî em bidine ew bidine ya ma ji hev gerek hîro kîloyê genim bi 500 were 225 ew jî tiştek nake û dîsanî jî niha li vê derê îdara Kobanê gotî em ê bes 500,000 kemiyeke muheded bibin û yê dî jî nabin yanî Dîsanî jî wê cotkarê Kobanê erê na wê genimê xwe li mal berînin. Temanî kemiyê ku ew kemiya metlûb yanî gişkî nabin. Kê kemiyake xwe yê qasî ji wan re gerek in bibin wê dî jî nabin. Çawa Yanî rastînî. Kak Ismaîl kemiya ku ji wan re lazim çiqas e? Çend ton e? Ew min çîşkî berê jî xwend yanî fikrê min eceb 500,000 ton e ew 50,000 ton e muhim kemiyeke hindik e. Têrî yanî ev. Ev cotkarê genimê li Kobanê hey ji kemî wana xas dixwazin bîtir e. Yanî kê nîvî genim jî pay bimînê li cem xelkê bimînê. Kobanê berhemê îsal yê genim, yê cew genim wa çiqas bû ji wî berhemî întacîn bêjin wê çiqasî bibin? Birê min yanî kemiyê Kobanê adeten bi jor milyonek ton dikeve yanî pir e. Lê ewna kemiyê kemî ku ew bibin ne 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 mistewayê ku întacê Kobanê. Yanî ez nikarim ji te tehdîd bikim viqase wele viqase lê kemiyê ew bibin ne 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 qasî întacê Kobanê ye. Yanî kê pir bimîne zêde. Wateya gotina te bêhtir e genim û cê cotkara wê bimîne li erdê yan wê bimîne di malê wa de ji ber ji wana kirin. Erê erê yanî kemî ku wana hedê dikirî em ê bibin tew teben ceh ceh nabin. Cê tew nabin. Kê ew genim bibin genim jî ne kemî metlûb e. Di vir de Ew kemiya ku ji wan re lazim jî wekû ku tu dibêjê. Wê çawa bin, wê ji kî wergirin yanî ji hineke destnîşankirî yan ticar û bazirganê wan e? Birayê min taban ez wê yanî belkî hineke wê herin ê ku wasiteyê xwe heyî wê berî gî bibin. Û talî jî ê ku dora xwe heye wê bi dorê bisekinê rokê diyan sisiyan wê seyare bisekinin. Ê ku dora xwe heye wê were û ê wasiteyê xwe heye wê berî giyan here û ê feqîrê wasiteyê xwe tune jî wê li talê bimîne. Baş e, gelek spas ji bo kak Îsmaîl Mustafa ku te bi min re bûyîn hej birê xwe bidime cem çalakvanê siyasî Egîd Umer ew jî ku bi min re ye niha. Birêz Egîd dembaş. Ev pêşveçûnên ku niha çêdibin derbarê çandiniyê de şewitandin weke ku kak Îsmaîl got Ji tevaya berhemê Kobanê wê bi tenê nêzîka 50 yan 500 hezar weke ku ew dibêje tan wê wergirin ku berhemê Kobanê salane nêzîkî milyonekî ye em nabêjin milyonek bêhtirî milyonek tan lê nêzîkî milyonek tan e. Dema ku genimê cotkara bimêne li erdê tevî ku nerxî wî erzan e 225 leyre ji genim re hatibû destnîşankirin 150 leyre ji ce re. Yanî çi şiroveyek ji vê hevkêşê re ji vê muadelê re tê kirin? Kak Zina di destpêkê de ji xwe silav û rêz ji te û hemî guhdar û bînerên Ark TV. Gelek spas. Bi rastî bi rastî di vir de tiştine balkêş hene ez dibînim li gorî li gorî bi dovçûna min ez dibînim eva hemî polîtîka hemî siyaseta ew siyaseta berê ya ku carê rejîmê miletê Kurd Li 40 Cezîrê bê heta dibê Kobanê Efrînê wana dibin dibin navê peyda ne peydakirina derfetê kar wana li herêmê ewa hanê miletê Kurd sêrbê wî berê xwe dida Şama wana ez dibînim hê ew siyaseta lê bi rengekî hovanîtir bêhtir qemhetir weka wextê em bêjin Yani hega em em li gorî li gorî muadela reqema em em hesêb bikin birayê zinar Nirxê nirxê tov wextê cotyarê Kurd kirî ewaha kîloa genim bi 250 lêrey Sûrî dema go wê çaxê dolar bi 720 dolara 720 ewa bû 720 lêrey Sûrî bû. Yanî tê wata go sê kîlo bi dolarekî dikirîn. Îro piştî go ev cotyarê hanekê ew em xisara xwe lê didê çwalê vala îro heqê çwalê vala 2500 lêreyên Sûriya derase nîviyê yanî 12 sedî dibê bilî bilî mesela terektora ye ewa din e ewa din e ew nirxê nirxê do Nirxê dolar bûye 1840 îro di sûkê de kîloya genim ev rêveberiya hanekê nirx dê bi qelem dê 225 dolar 225 lêreyên Sûrî. Bi rastî ev tiştî balkêş e. Ez dibêjim hege go bes ew ê yanî cotyar go me perê xwe werbigirê gereke nirxa nirxa genim îro bi 700 lêreyên Sûrî werê firotin ji dist cotyara bigirê heta ku ev cotyarê hanekê karî bê hindek ji xisara xwe û hinek fêdê li ew li zarokê xwe bikê. Ez bênim ev bi rastî siyaseteke çewt e dijî dijî hebûna cotyar û karê cotyariyê li tevaya herêmê dibê. Carê berê me didît mesela. Pembû dihate çandin. Tevî ku meselan av hindik bû jî lê lê pembû li ser bîra herêma Cezîrê wana weke dê herêma sereke bû di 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 çandina pembû û zeviyên zeviyê Sûrî te karibê serê seranserê Sûrî sêrbê wê ji herêma Cezîrê wa diçû. Îro nirxê bermîla mazotê wextê ku didê cotyar bi 100,000ê Sûrî helbet wê wê pembû newê çandin. Ev hege em werin yanî îro wextê got bi cotyarekî re cotkarekî re Kak Egîd kak Egîd vir de bes bes dixwazim amaje amaje tişteke girîng de di dema niha de beriya çend meheke jî pembû tê çandin demê çandina pembûa ji destpêka biharê piştî heyva sêwanakê yanî ji ber vê giranbûnê em karin bêjin li gorî zanyariyeta pembû jî nehatiye çandin Rojavaya Kurdistanê. Pembû wê li ku derê were çandin ew ê kesê ku zeviyê wan li ser seda bin, li ser bendavê avê bin, ew ê ku mazotê û ew ê nadin yanî ew ê ne ser bîra bin. Lê em dikarin bêjin serê sedî pembû, serê 70% ji pembûyê weke dibê Cezîrê li ser bîran e. Ew ê ku yanî sûtemeniyê ji bo wan lazim e ku pembû biçênin. Ez wê bawerî de me îro hega serê 90% pembûyê Sûriya ji ji herêma Cezîrê wa bû, ez dibêjim nagihê bîsta, ti carî nagihê bîsta berhemanîna pembû. Em li vê derê kek zinar em di ber problemeke gelek hega bi rastî li rewşa asayî ti bimeyzênê li hemî cîhanê siyaset ava dibe li ser li ser otonomiyê, li ser iqtisadê. Hege rêveberî wexta ez xwe bibînim rêveberî ez nikaribim pêdewestiyê jiyanê yanî em mûnake biçûçik ji birayê xwe re bêjim çiwalê çiwalê genim çiwalê birincê kîsek birinc 50 kîsek şekir 50 kîlo ye heqê wî 60,000ê Sûrî ye. Beramber wê nakê yanî hege tu bixwazî tu herê kîsek şekir tenê ji navbênê nav zarokê xwe divê te çar kîs genim tu bifiroşî heta dikarîbê kîsek şekir bênê nav zarokê xwe. Baş e. Bi deha bi deha ez hêvî dikim yek deqî guhdarkê birayê xwe bi deha malbatên Kurd di vê cejna hanê de şekirê cejnê nekirîn ji ber Jiya rastî miletê Kurd îro di astengiyê de gelek mezin dibin di vê siha vê rêberiya hanê de ji ber ev rêberiya hanekê ji bilî ba wa bacê got ser xelkê ferz ke yanî go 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 rastî li çavê xwe birêvekirinê li vî miletî meyzan ba gereka ji par va kêmanî her her taxek her ewek gereka di do sê weke dibê alavê ji bo go go agirvemrênê agirkujandinê cem wa peyda bibana. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Egîd Omer ku tu bi min re bûyî gelek spas.